ser zamanı dayık Divê serdemê de ji aliyekî ve li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê helmetên dersên bijardeyên Kurdî di rojevê de ji aliyê din de jî rexne hene ku hikûmet mafê zimanê Kurdî ku nas kiriye de jî kêmasiyên dabînkirinê hene. Rêvebirên Sendîkaya Ketkarên Perwerdeyê Eğitim Senên li Diyarbekirê jî balê dikşînin ku îsal ji bo bijardina dersên bijardeyên zimanê zikmakî Wezareta Perwerdeyî ya Tirkiyeyê tu agahdariekî nekiriye. Li dibistana me jî herî do min ji gernedetiye alîkarî gernede pirsî an jî li sîstemê xwe hene li wan dinêrin got milênertiya hîn tu peyamek ji me ji bo ku em bidin destpêkirîn nehatiye. Ew tiştê ku qal kir salname berê di navbera sistiyê me hê û bîstê me hê de her sal di wan dema de têkirin lê dibe ku mesela sal di sala de dibe ev bê rojane jî bêkirin lê niha îsal dûr de rojanekirinek heye yan derengmayînek heye yan bizaneyî helwestîk heye niha em vê zelal nikarin bêne ziman lê rastîk ev heye ku hîn li komik dibistana ev pêvajo dest pê nekiriye. Rêvebirên Partiya Dad û Geşepêdanê AK Partiyê jî îsal bi peyamên xwe piştgiriya bijardina dersên Kurdî kirin û balê kişand ku AK Partî rêya perwerdeyiya bi zimanê zikmakî vekiriye û dê di destûra nû ku amade bikin de jî perwerdeyiya bi zimanê Kurdî dê di destûra bingehîn de jî wek mavbê bicih kirin. Em dixwazin ki zimanê xwe em li her cikê zaten Xwedê ji Recep Tayyip Erdogan jî razî bi serokkomarê me pêşiya zimanê me vekir. Ji bela wê em zanin ki di dönema tê de jî ew bi vê anayasak nû de jî car ew ê düzenlemeya çê bikin bi zimanê me re. Desteka me her tim bi zimanê me re Kurdî re heye. Saziyên zimanê Kurdî û Sendîkayên Perwerdeyiyê bi zimanê zikmakî perwerdeyiyê girîng dinirxînin û daxwaz dikin ku Kurdî jî li Tirkiyeyê wek zimanê perwerdeyiyê û zimanê fermî jî bê bikaranîn. Partiyên siyasî jî helwestên li dijî van daxwazan diyar nekin jî hêjgavên şêmberiyên destûrî nehatin avêtin. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.